Em behsa girîngiya beşdariya Serokwezîrên Herêma Kurdistanê di Korbenda Aboriya Cîhanê li Davos bikin li Swîsrayê ku ev rûke bi rê ve diçîtin heta 26 mehê berdewam dibît roja çarşembiyê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi gotarekê beşdar dibîtin. Di vê kivanê de ji hêjayê Doktor Newzad Hêtûtî şarezayê siyaseta navdewletî ji Duhokê dipirsim bi rêya Skypeê digel min e. Doktor gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Çiqas giring e Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di korbendekê wehayê mezinê cîhanî de beşdar bûye? Belê, zor spas. Bêguman yanî giring e. Korbenda Davos xwe korbendeka zor zor giring e ke salane ser astê cîhanê tête girêdan. We di vê korbendê de behsê qeyran û kêşên cîhanî tête kirin. Bi taybetîş eger behsê vê korbendê bikin bi taybetîş Behsê zor qeyran û kêşa tê tekin eger ji aliyê aborî siyasî ve bigirîn bi taybetî ji behsê qeyrana Ukranyayê ke ji wan lê kewtê şerê Rûsya li Ukranya, qeyrana wizê, kêşe Rojhilata Nawerast, pirsên aborî yanî ev ew pirsene ke beşekê zor meselen gorîna geş û hewa zor pirsên dîtirên tên ke salane vê korbendê korbenda Davos têne gengişekirin têne munaqişekirin. We ewa giring tê re dayîş jî bî dîsan ewe ye ke beşekî zorê siyasî, serkirdên cîhanê, sermayedar, biznismen, xawen biryar, dewletên xawen biryar bi dest van kurbenda de beşdar in tê de. Li ber hindê jî bê guman kurbendên ve û giring yanî ser astekê firan ke ser astê cîhanê tê kirin zor zor giring in. Bi taybetî ji bo Herêma Kurdistanê ez şêm bêjim giringeke yekcar zor a hey. Û beşdarbîna Rêzdar Mesrûr Barzanî di vê korbendê de wekû Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bê guman giringiya xwe ya heye. Yekî ji wan giringiya ew ye ke dikare vîyo, siyaset, têrwanîn, dîtgeha Herêma Kurdistanê bi komalgeha nîvdaletî bo ew kesên û ew dewlete, ew serkide xwe, ew biznismen û sermayedarên ke di vê korbendê de behs bike, şerh bike, dîtgeha Herêma Kurdistanê çi ye, siyaseta Herêma Kurdistanê çi ye. Bi taybetî ji ba behsê korbendekî bi taybetî çeqayê aborî ye, dikare behsê Peywendiyên aborî yên Herêma Kurdistanê gel cîhana derve bike ji bîra me neçe niha bi taybetîş duay qeyrana Ukrayna û ew hêrişa Rûsya bo ser Ukrayna qeyraneka mezin a asayişa wize dirust bû. Yanî niha asayişa wize ser astê cîhanê di xeterê de ye. We bêgumanîş Rojhilata Nawerast ew dewletên ke serçaweyên wizê hey, serçaweyên gazê hey, bêguman Herêma Kurdistanê jî beşekî ji wan wan herêma ke di çarçeweyê Iraqê de serçaweyekê girîng hey, Dikare siyaset û bername plana Herêma Kurdistanê bo van dewleta, bo sermayedara, bo siyasetmedara şerh bike vîya Herêma Kurdistanê we li heman wextî jî de lobiyekî girîng e bo Herêma Kurdistanê bo awayî yarmetiya Herêma Kurdistanê bidene û kişên gel Bexda Herêm Di kivanê de Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê roja çarşembiyê gotarekê pêşkêş dike. Yanî 50 serok û serokwezîrên welatan zêdetir ji 2500 mêvanan beşdarî vê korbendê ne. Yanî endamên vê korbenda Davosê zêdetir ji 1000 endamên wê hene ku dikarin bêjin roleke xwe ya sereke di guhertina rêre û arasteyên aborî li cîhanê heye. Bi taybet ku Kurdistan kabîneya nehem dixwazîtin serçaweyên aborî li Kurdistanê cuda bin, kar ji bo wê kiriye di nava du sê salan de. Bi re'ya hewa ev e dê heta çendê di qazanca Herêma Kurdistanê de bîtin heta ku van aboriyên bihêz, van kompanyayên bihêz ên aboriyên cîhanê berê xwe bidene Kurdistanê. Mumkin e rêyekê wiha tê diçît ku bawer bin ji rewşa emnî, siyasî ew berê xwe bidene Kurdistanê? Bêguman wek me amaje pê kir giringiyeke yekcar zor a hey. Kombenda Davos yanî kombendeka giring ya salane ser astê cîhanê tê tekirin. We serkirdên dewleta, dewletên zor bihêz weke Amerîka, dewletên Ewropî, sermayedar, kompaniyên mezin beşdar in tê de. Li ber hindê jî beşdariya rêza Serokê Hikûmetê di vê korbendê de zor zor giring e bo ey mesic û siyaseta Herêma Kurdistanê bi taybetî jî eger lehnê bo nimûne nihya wiza û asayîşa wiza wergirîn. Bay siyaseta Herêma Kurdistanê û ew challengeên Herêma Kurdistanê heye ya xwe ew kêşên Herêma Kurdistanê heye bo van dewleta ron bike, palpiştiya van dewleta wergirî. Yanî em şên bêjîn kurbenda Davos û zor kombedê dîtir jî heye bê wek Miyûşin de di şên bêjîn ke lobiyekî zor giring e, derfeteka zor giring e bo Herêma Kurdistanê bo ey van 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 komberdara we ji bîra me neçî yanî zor ku bine dihêne kirin perawîza va kurbenda dê dikare serkirdên mezin ên cîhanê bibîne yên Amerîka, dewletên Ewropa bibîne. Kewate bêguman derfeteka zor giring e bo Herêma Kurdistanê jî be taybetî ji me me amaje pê kir niha qeyraneka mezin a heye ya asayîşa wize Herêma Kurdistanê ta radeyek serçavek. Korekê başê wizê heye, çi aliyê neftê be, çi aliyê gazê be. Kewate derfeteke bayî dawa li kompaniyên mezin bike, dawa dewletên Ewropî bike, Emrîka bike, bêne Herêma Kurdistanê, kompaniya bîne Herêma Kurdistanê, yanî binyayê tehtî wize Herêma Kurdistanê pere pê bidin, berjewendiyên hevbeşê teyên wate Herêma Kurdistanê jî dikare fakterekê giring be we baş be bo seqamgiriyê, bo seqamgiriya asayîşê, çi li Iraqê, çi Rojhilata Navîn heta bo dewletên Ewropî jî. Li ber hindê jî bêguman giringiyeke yekcar zor heye, berdewam ev ku bûne layenên kurdî, hêzên kurdî tê de beşdar bin ya xwe serkirdayetî kurd tê de beşdar be bay viyan vî û siyaseta Herêma Kurdistanê tê de berçav bî. Bi taybetî jî vê korbendê de wek li raporta we jî amaje pê kir Rêzdar Mesrûr Barzanî dê wek hebê yanî xwe paneleke heye wê panelê de bêguman ew dikare zor zor baştir we curantir yanî baştir bi şêweyekê berfirahan basê siyaset û têrayîna Herêma Kurdistanê. Di vê navberê de di nakokiyên navmala Kurdî rêgiriyên ji Bexda tên ku Kurdistan bikevîte ser nexşeya wizeya cîhanê ku ev e hewldanên berdewamên Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ne bi taybetî piştî qeyran û şerê Ukrayna zêdetir behs li vê mijarê hatiye kirin. Piştî seredana wan ya ji bo Brîtanya herî dawê ev mijar bi germî hatiye behskirin. Bi reya we ev pêngav mumkin e serbigirît? Bêguman yanî Herêma Kurdistanê wek em zanîn çend derfet hene, hereşe jî guşar jî li ser hene. Ji bîra min e çi bi taybet eway cinabê te amaje pê kir Nuh Yavuzê. Guşarek li ser Herêma Kurdistanê heye ji aliyê dewletên herêmî bi taybet Îranê, ji aliyê Bexda bi awayî dest bi ser serçaweyên wize û wize û nefta Herêma Kurdistanê de bigirin. Li ber hindê jî ew bi xwe dizanin Herêma Kurdistanê derfeteke yekcar zûra li ber dem de heye niha jî ser astê Rojhilata Naverast û ser astê cîhanê wek me amaje pê kir şerekî mezinê heye bi taybet asayîşa wize kevtiye xeterê de. Kewate Herêma Kurdistanê derfeteke zor giring ya di berdem de heye bo awayî bibîte ekterekî giring, ekterekî baş ser astê nîvdewletî û bo awayî bişêtin hem beşdar bîtin dabînkirina yanî asayîşa wize, seqamgiriya asayîşa wize çi li Ewropa û çi ser astê nîvdewletî û hemî jî debîte bîte sebebek bo hindê ke pêgeha Herêma Kurdistanê zortir bihêz bibîtin û rolekî giring nexşê asayîşa wiza cîhanê de hebî. Kewate Eme bê guman di berjewendiya Herêma Kurdistanê de we taradayekî zorî ji pêgê herêmê bihêz diket, berjewendiyê hevbeş dirust diket, kompaniyên zor li ser astê cîhanê dêne Herêma Kurdistanê. Belam diyar e ev pêşveçûn û ew derfeta niha li ber dem Herêma Kurdistan heye bê guman hinde dewlet, hinde herêm yanî Bexda ya xwe ewên layenê şofînî yên Bexda bi taybetî ji em şê bêjim ewên nêzîk li Îranê taradayek vê metirsî dizanin ya herişa dizanin yan hewl didin pêgê herêmê lawaz bikin em zanî vê gavê yanî bi taybetî ji Qeyrana pêkînana hikûmetê heye, guşa li ser herêmê hene. Ev heme di aliyekî de kewete. Bêguman vê korbenda Davos hem dikare serokê hikûmetê bi dawa li Amerîka, dewletên Ewropî, siyasetmedara bike, hevkarî herêma Kurdistanê bikin bi awayî ew kêşên Iraqê de hê çareser bikin. Tenanetî bîra me ne çi têne ew nûnerê neteweyên Yekgirtî li Ew ji behsê hindê kir ke taradayek peyendiyên herêmê digel Bexda, taradayek çarçeweyê yasadanî ne, çarçeweyê destûrî nîne, bedamezrayî nebûne, mîzac zala bi ser de li ber hindê jî zor giring e. Vê vê korbenda Davos tişta ev ya Herêma Kurdistanê bête ragihandin û yarmetî, dawa yarmetî li Amerîka, dewletên Ewropî ew ên biryar bi dest biket bayî çarçeweyê destûrê Iraqê de kêşeyên herêmê digel Bexda çareser bikin û heman wextî jî de mafên destûriyên Herêma Kurdistanê bi taybet ew ê pirsî wize û newte bête Parastin eme dibîte fakterekî zor giring bo ey êsta û ayende Herêma Kurdistanê ew parastî bît û ew bişêtin roj bi roj pêgihê ser astê nexşê û zê cîhanê bihêz bît. Hêjayê Doktor Nawzad te behsê gotara Cenîn Plaskhart kir li civata asayîşê ya Neteweyên Yekbûyî ku taybet bû li ser nakokiyên navmala Kurdî bi aşkera behsa zonê kesk û zonê zerd kir. Evroke Serokê Herêma Kurdistanê seredana Silêmaniyê kiriye digel van aliyên henê dicivîtin yên ku ew partî nakok in li ser gelek ji pirsan. Bi reya hewa ev dê bîte destpêkek ku navmala Kurdî bihête rêkxistin. Erê rêkxistina navmala Kurdî heta çendê dê harîkar bît ji bo bihêzbûna Kurdistanê herweha parastina vî qewareyê û destkeftên me. Bêguman rêxistina nav mala Kurd zor zor giring e, bi taybetî ji vê qonaxê de. Ji bîra min e çi bi taybetî ji min berê xwe da gotara Serokê Herêma Kurdistanê ku gotareke yekcar yekcar giring bû ewel Qereçolan pêşkêş kir. Bi taybetî ji behsê hindê kir ke yekgirtina hêza pêşmerge, rêxistina hêza pêşmerge, bihêzkirina muesesata, bihêzkirina proseya demokrasî, Rêgegirtin hindê hizbên siyasî destwerdanê li karûbarê pêşmerge de bikin. Yanî bêguman ev e xaleke yanî Herêma Kurdistanê ji bîra me neçe. Vay bihêz bibît, pêgey bihêz bibît, rêge li hindê bigirît, Bexda, dewletên dewrûber, yanî sûîstifade li wan nakokiya bikin nî bera herêmê de hey yan ehzabên siyasî de hey. Bêguman zor giring e navmala kurdî rêx bît, helwîsteyekê girtî bît, belam eve jî çênabît. Yanî navmala kurd nayête rêxistin. Eger bêt û me muesesat nebin, dezgahên demokrasî me nebin, hêzeka pêşmergeya yekgirtî me nebît, zoneka yekgirtî me nebîtin, We taradeyek, qewareyeka yekgirtî hebît, hikûmeteka sertaserî hebît, desthilat ser Herêma Kurdistanê bi hemû navçe, zon û sewz û kes ve hebîtin. Ev e jî li ber hindê jî bi taybet Emrîka, nûnerê Netewên Yekgirtî, bi taybet gotara ev Rêzdanî Çêvan Barzanî jî yanî zor cex ser hindê dikin. Çend giring e Herêma Kurdistanê van nakokiya bela bînî, nakokiyên hizbî eger hebin jî asa yanî çi kêşe nakokiyên hizbî jî hebin, milmilanê hizbî hebin, xwe li Ewropa hey, li Emrîka hey, belam divê çarçêweyekê di muesesatî de be. Hereşeyê durist nekin ser asayîşa miletê Herêma Kurdistanê, qewarê Herêma Kurdistanê li ber hindê jî eger bê tu ser astê nav xwe em vay gotarê yek bixîn bêguman pêgê herêmê zor pêstir dê kevîtin, qewarê herêmê dê pêstir kevîtin, Bexdaş nikare wa hereşa zîyatir ser herêmê durist ke, ser astê nêvdewletî, ser astê Emrîka, yanî dê rêzê zîyatir Herêma Kurdistanê girin. Belam be pîçewane jî eger em navmala xwe navmala Kurd pertewaze be, muesesa nebe, hêza pêşmergeyekî tune bê, bêguman berdewam em hereşa metirsî ser herêmê durist. Hêja Diktor Newzad Hêtûtî şarezayê siyaseta navdewletî ji Dihokê tu her hebî gelek spas bo dema hewa.